Li ser em bêjin ronahîxistin bêhtir li ser xebat û jiyana Hisên Îso û çawa hatiye girtin û jiyana wî di zîndanê de bi çi rengî bû me mêvandariya çalakvan Şepal Îbrahîm kiriye. Mamoste Şepal dem baş beriya hemû tiştekî. Eger destpêkê berî ku em li ser xebata wî rawestin, dawîn car an ku te bi xwe jî te behs kiribû te ew di zîndanê de dîtibû. Eger tu behsa wê çîrokê bikî dema ku te dît di çi rewşekê de bû Hisên Îso? Belê dembaş, bêguman yanî Hisên dimêne yek ji wan kesê qehreman, bi rastî ew kesê ku qelenek mezin danî heta roja îro em nizanin rewşa wî çawa ye. Cara yekemîn teban ez Hisên dibînim li zindana Dêra Zorê bû ya bi ser muxaberatê cewî. Hisên di munferîdekê de bû. Ewa got yanî ji bo kesekî tenê ew dirêjbûna wê 190 santîm bû û û ew erdê wê na 90 santîm bû gor bilata me ew hesêb dikir. Hisên tenê bû bi rastî li erdê rûniştî bû dema derî ji min vekirin û ez û wî em xistine bi hevdû re ji ber ku em yanî dosek bûn. Gotibûn Hisên jî gotibûn xortek em li hêviya wî ne em wî bigirin tê li vir bimênê. Bi rastî Hisên wilo jî Mêr bû, serê xwe netewand, dema ku derî vedikirin diva kesê ew ê di zindanê de rabin şipê bisekinin, Hisên rojekê jî şipê nesekinî û ji mir digot, digot ez ti carî jî nasekinim, ji ber evana însan in mafye ne, ez ji ber mafya narabim. Hisên gelek derman dixwarin, em pênc roja bi hev re man di zindana Dêra Zorê de. Di wan pênc roja de jî Bi rastî yanî Hisên tim diaxivî, yanî axiftin jî qedexe bû di wa zindana de. Bi dehê cara jî ew tehdîd wana ji me re dikirin. Lê Hisên digol kesî ne Hisên e, em ê ji xwe re biştexilin, ji ber belkî em nima hevdû jî bibînin. Yanî Hisên bi heqîqet wilo ye, ne got anha ez dixwazim ez mucamele yan ez gotinê xweş dibêjim. Bi vî rengî bû ev însan emrê xwe, temenê xwe wî çaxî 65 salî bû. Zêdeyê heft heşt hebê derman yanî wan derman dixwarin wilo jî serê xwe netewand û em her du jî bi hev re em bi yek serê em her du birine Şamê û û yanî ê min dîsa ez wî çaxî hin Baş e kak kak Şepal vê dirê berî ku hûn behsa li Şamê pavrek çawa we derbas kir dixwazim Li vê de ti ser wê çend rawestê yanî dema ku tu pê re bûyî behsa tometê ku arastewî hatine kirin, gotinê ku jê re hatine kirin tiştek derbarê dosyeya xwe neda xuya kirin? Belê ew te dît Hisên yekemîn kes bû ê ku derkete pêşendana li pîşiya wan dadgehê Hesiça û bi xorta re têkelî gelekî dikir. Digote xortê hevrêza jî ê tensîqiyata digot ez yanî bi emrê xwe mezin im lê ez bi we re me û bi rastî jî xorta tim nerîna wî distandin. Hisên hatibû xuyakirin di bajarê Hesiça de wek insanek yanî ino xuyayî. Ya dî jî dema ku diçin mala wî ew gelek kitêb di wir de girtin ew ew yanî ê yek ji wan ya Burhan Xelyûn bû. Li Hesekê baş jî lê xistibûn, gotibûnê de jî yanî ev kitêb qedexe ne û ew in. Bi xêrî wê jî Hisên di cara wexta wî digirin di mala wî de wî direvênin. Hisên jî baş texelî ji wa re gotibûn. Yanî bûbû weke danûstandinek Hisên xwe ji wa re xwe nedaxistibû. Ev jî bêhtir yanî wek lê giran bû di doseya wî de bi rastî. Baş. Piştî ku hûn hatine veguhastin bo Şamê, berevkî dê ve Hisên Îso hate birin rewşa yê girt behsa Şamê bike û ev kîja salê bû dema ku tu behs dikî hûn pavre bûne girt salê jî bidê xuyakirin mamoste Şeban. Belê. 24 ê meha niha wek vê mehê 2011 a ez gihame Hisên, ez berî wê bi du roja girtî bûm ez li Qamişlo bûm. 24 ê mehê ez giham Hisên, 29 ê mehê Em birin Şamê, roja pêncşembê bû. Em bi hev re, ez û wî em zincîr kirin, em her du tenê û destê me jî ji xwe girê dabûn û em her du bi hevdu ve zincîr kiribûn û dema ku em birin bi rastî di rewşek gelek zehmet bû, min digot belkî Hisên yanî xwe negirê heta bi Şamê ji ber ku şixulê pênc ji wan kesê di yanî ê cewiyê bi me re bûn, hemû jî bi çekê xwe bûn. Û serê me jî xistine bin kursiya de. Ê min dîsa yanî min tehmûl dikir lê Hisên nexweş bû, nexweşiya piştê pêr hebû, nexweşiyê gurçika pêr hebûn, her wiha sê qesterê dil çêkiribûn û romatîzm di lingî wî de hebû. Wilo jî Hisên ber xwe gelekî dida lê ez tu carî jî nikarim ji bîra bikim di di yanî te çavê me girtî bûn lê texmîna min de em li nêzîkê Tedmorê bûn. Dema gotin li ser yanî yek ji wan hacizê bi ser rejîmê ve dema gotin ino em dixwazin yanî heke hûn bixwazin hûn yanî weke îstîrahekê çê bikin derkevin hemamê wana. Teban henekê xwe bi me dikirin lê Hisên bahwer kir û daket berî min bû ew ji ber em bi hevdû ve zincirkirî ne ew berî min daket hêl devê derî bi dara li Hisên xistin. Bi rastî yanî wexta min ew ew dar dixwarin jî yanî hişê min li ser Hisên bû min digot hema ew bê. Wilo jî em bi hev re dîsa em birine Şamê û yanî cihê cihê mixabinbûnê ez dibêjim lê me bi çekê xwe yanî me ew ew îstîraha me me derbas kir. Li Şamê jî em ketine li cem muxaberatê cewî ê ê li Mezzê. Li wê derê jî em bi hev re bûn. Beriya min Hisên derbas bû, ew cihê ku dibêjinê de cihê emanat e, ê ku tiştê wan hene. Dema Hisên derbas bû min her tişt guhdar dikir teban. Bi dengê xwe bakirin berî ku lêxin, jêr gotin ku ev kitêba Burhan ev serokê te ê nû ye û li Hisên xistin. Fa wexta li Hisên xistin yanî Felen yanî ez nizanim çawa ez bêjim lê yanî ne beşer bûn, evana ne beşer bûn. Wilo jî Hisên vegereha cihê xwe dîsa, dîsa ez yanî wî çaxê em ji zincîrê vekir vekiribûn, vegereha dûv re ez çûm. Li piştî ku ez çûm vêca ez vegeriyam xwîn ji bêhvila min û ji devê min wa dihat, serê me jî li ser erdê bû ez û Hisên fe bi xwînê dihisiya wilo li ser destî wî diket. Ji yanî heta di wê lehzê de jî di wê demê de jî ji min re digot digot yanî şepal ev xwîn e wela min digot na ev xweydan e. Bi dizîka teban ser serê me re gelek hebûn me wan nedît çavê me girtî bûn. Piştî wê min û Hisên me nima hev dît. Piştî ku ez çûm Sednaya hevalekî min yanî min dipirsî min ji hemû ka dipirsî çi xelkê ku dihatin min digot Hisên Îso li ser we derbas bûye erê na. Tenê nûça giha min hevalekî min mire bû Îmad El Aqra ana ew jî piştî neh sala ji zindanê derket. Got min got em li cewiyê bi hev re bûn di di jêr gotin yanî qa'a muderec efwan. Ev kîja salê bû mamoste mamoste Şivar ev kîja salê bû ya ku. Ev ev ya talî yanî dîtina dawî 29ê meha duwazdeha sala 2011 bi hev re bûn. Hisên beriya wê bi heftîkê qey rewşa wî ne ne yanî ne xweş bû bi rastî. Dirabin wî dibine misteşfa Mezzê ya 601 ku piştî ku ji misteşfê hat her kes zanê teban di wê misteşfê de çiqas zehmetî hene. Piştî ku ji wê misteşfê tê xuyayê rewşa wî ya tunduristî bêhtir xerabtir dibê. Go hat vegeriya ku xwîn ji devê xwe tavêt, ji devê yanî ji bêhvila wî xwîn dihat, nikarîbû rabê ser xwe, rewşa wî gelkî xirab bû. Go dawî 29ê meha duwazdeha ev ya dawî bû. Ê ji wayê kesê di ê muxaberatê cewî di bakê di şibakê de dibê navî wî di bakê dibêjê her li mala xwe bimira û li cem e nebe şehîd û nebe betelek yanî. Go wî birin û nima Hisên vegeriha vêca giha ku dê rewşa wî ewa wî. Baş e ji wî demê ve kak Şepel ji wî demê ku te behs kir dawîn gotin ku jê re hate gotin. Yanî heta weke niha ti zanyariyek li ser nehatiye naskirin rewşa wî ji aliyê malbatê ve, ji aliyê çalakvana ve, ji aliyê rêxistinên navdewletî ve ti zanyariyek li ser nehatiye zanîn? Ana tiştê nûçe ket nav destê me de beriya çend sala ew pisma min ewa wana lê pirsî bûn ewan gotibû Hisên ne sax e gotibûn va yanî emanatî wî jî telîfonî wî û hewiya wî û ewî wî jî em ê bidin we û ew ew jêr dibêjin ewa yanî însan dema dimire şehadet wefat ew jî gotibû em ê bidin we lê Bi rastî jî malbat karek hêja kirin. Gotin ku em laşê wî dixwazin heke mirî bê em laşê wî dixwazin. Bê wilo behweriya me ne bi van qaxeta tê ne bi van ewa tê. Û bi rastî jî bi dihê nava wilo hatin gotin ku yanî ku jiyana xwe bi dest dane lê derketin sax in. Fe bi rastî jî rejîmek tu rastî li cem wê tune ye. Em rojekê jî me hêvî qut nekirine lê mixabin nûçe yê Hisên li cem me tune ne. Me gelek bi rastî me gelek hewl da heta yanî min ji Dîmistûra bi xwe jî min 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 ev nav dayê de ji mir got ku ez nikarim pirsa nava jî bikim yanî mixabin. Gelek spas ji bo çalakvan Şepal Brahîm gotin Rewî gelek spas.